Hemd ji Xuda re bin, bêjimar selat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, eger ku ne ji duayê me ba, degerê me jî li cem Xuda tune bû. Yanî degerê me li cem Xuda bi dua ye. Em çiqwa destê xwe vegirin, em çiqwa dua bikin, em çiqwa teleba rehmê, efûkirinê, tiştê baş ji Xuda bixwazin, aqwa deyerê me jî li cem Xuda çêdibe. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê Xudayê Teala wê duayê we qebûl bike heta ku hûn ecele nekin. Ji Resûlullah dipirsin dibê çawa em ecele dikin ya Resûlullah? Dibê çaxa ku hûn bêjin em dua dikin û Xuda duayê me qebûl nake hûn ecele dikin. Nexwe gerek em hîç tu carî nebên em dua dikin û Xuda duayê me qebûl nake. Ille wî duayê ku em dikin Xuda qarşilixiya wê dide me. Yanî wî tiştê ku em dixwazin ya ji me re ne bi xêr Xuda tişkî dij dêvla wî dide. Ya jî wî duayê me dibi sebebê ku musîbetek belakek ji ser me radibe. Ya jî Xuda wî duayê hanê ji me re hiltîne axîretê, roja qiyametê ku îhtiyaciya me bi qasî misqalê zerre bi xêrê ve heye, a Xuda wî duayê hanê wê wextê qarşilixiya wî dide me. Nexwe daîma gerek em destê xwe li ber Xwedayê xwe vekin û em dua bikin tiştê bi xêr ji xwe re û ji aîla xwe re, ji ewladê xwe re, ji dê û bavê xwe re, ji toplimê tevî re gerek em bixwazin. Em xêrê bixwazin kî ji bo ku xêr bê pêşiya me. Ema hinik wext, hinik cî, hinik zeman, hinik mekan hene Daha bêtir dua di wan de qebûl dibe gelî xwişk û birayê misilman. Yek ji wan zemanê ku dua di wan de qebûl dibe meha Remezanê, özellikle 10 rojê dawî gelî xwişk û birayê misilman ji bo ku şeva Leyletul Qedrê ew şeva ku ji hezar mehî daha bi xêrtir ji bo ku tê de ye. Diya me Aîşe razîbûna Xuda lê be. Ji Pêxember aleyhîsselatu weselam dipirse, dibê ya Resûlallah, eger ku ez bigihêm şeva Leyletul Qedrê elê rast bêm, ez çi duayî bikim? Pêxember aleyhîsselatu weselam vî duayê hanê jêr dibêje gelî xwişk û birayê misilman. Dibê werê dua bik. Bê Allahümme Inneke efuwun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rabbî, tu efûkar î, tu ji efwê hez dikî, tu min jî efû bik. Bi wî şiklî dibê ji xwe re dua bik. Vî duayê hanê em karin bi vî şiklî jî dua bikin. Ya Rabbî, tu efûkar î. Tu ji efwê hez dikî. Tu min û dê û bavê min, aîla min, zarokê min, zilamê min, pîreka min tu efû bik û tu me li vê şeva Leyletulqedrê rast bîn, tu me ji xêr û bereketa wê mehrûm nekî. Daîma di van 10 rê dawiyê de vî duayê hanê ji xwe re tekrar bikin. Duakî kin ema mana wê pir e. Zaten go me re bê efûkirin Xuda ji me re razî dibe. Go Xuda ji me re razî bû pêvtir jî tiştê go Xuda nedi me re tune ye. En tiştê mezin wê Xuda dinyê de û di axîretê tev de xêrê bide me we teva. Xuda duayê me we teva qebûl bike ji bo xwe bigerîne.